Ve sorî kanîya vînê Tîrêja rojê jana birînê Tu ve sorî kanîya vînê Tîrêja rojê jana birînê Asoyê sorê bihara jînê Va dil û melaq dirjîne xwînê Va dilê sorê bihara jînê Va dil û melaq dirjîne xwînê. Jiyana Şehîd Rojde ji zaroktê wê de bi xwe gelekî bi xwe ji mirovê xwe hez dikir. Yanî ji zaroktê wê de bi xwe di nav malbetê de zarokê min ê yekemîn bî. Lê demê şoreşa Sûrî dest pê kir, Şehîd Rojde niketibî 17 saliya xwe. Hevala gotin perwerdok heye 10 roja û kes tune ye em tevlî bikin. Ê me got em ê wek malbeta wê me xwest Rojde bi xwe tevlî perwerdê bibe. Derbazî milê Firatê bî, elesas perwerde 10 roja bî lê hema 15 roj zêdetir man. Ê gelek mirovê me bi me re digotin çima we şand û keçikê te çi û venagerê. Me got yanî em malbetekî welatparêz em girîdayî vê rêxistinê ne ji zaroktê xwe de taybet ez bi xwe ji zaroktê xwe de min ji vê rêxistinê hez dikir û ji fikr û felsefê Rêber Apo min hez dikir. Yanî hem wek xwişkekî wê hem de jî wek hevalekî wê dixwazim hindek ev bikim. Yanî derheqê heval Rojda de hindek taybetmendî, hindek tiştên kî ji bo nifşên pêşerojê, ji bo civakê bibin mînak û kesayetê wê werê naskirin, hindek tişta bînin ziman. Serî de heval Rojda zarokê yekemîn yê malbetê ye zaten. Wek civakê me hemî dizane zarokên destpêkê yên malbetê wisa aliyê mijûlbûyîn, hezkirin û yanî dayik bav de wisa hindek cuda û hindek taybetmendiyê wisa mijûlbûyînê cuda ev dibe. Ev jî dihêşkî kesayetê heval Rojda de berpirsyartiyên kî xwe bidin pêş wek zarokê yekemîn, taybet wek jinekê hîn zêde xwe bidê pêş. Yanî ji ber wê jî yanî navberê me de zaten xwişkek me dî jî heye. Yanî wisa navberê me 3 sal emir hene. Lê ema heval Rojda yanî ti carî ew me ferq nedikir. Yanî wek xwişkekî wê. Ew ferqê ji te navberê me de emir heye ya de ez jê biçûktir im. Pir zêde ev yanî kesayetê xwe nedida pêş. Çima ji ber yanî ez dikarim vê bêjim yanî heval Rojda ji bo min hev jiyanê de jî em tînin ser ziman. Tenê wek xwişkek na, tenê wek xwişkekî mezin na, wek heval bû yanî ji bo min wek şexs wek xwişkekî wê. Tu ve sorî kanîya vînê Tîrêja rojê jana birînê Tu ve sorî kanîya vînê Tîrêja rojê jana birînê Asoyê sorê bihara jînê Va dil û melaq dirjîne xwînê. Kî min û roj de wisa cuda hebû yanî di nava hemî xwişkan de. Ez nabî ê tir jî hebûn bes yanî wisa ziraftiyek cudatir navberê me de. Mesela di nava malbetê de giştî yê ku tenê dizanî wê tev li bibe ez û mesela nameyekî wê hebû. Xwest ji malbetê re beriyê wê nameyekê bihêlê. Mesela hem aliyê nivîsa hindek lawaziyên wê ê rêziman hebûn. Zaten wê demê ji ber ku Kurdî pir zêde li pêş nebû yanî wisa awê me hebû yanî wek dibên fikrê me hebû lê ema di ziman de kûrbûyîn wek wek Kurd zêde nebû ji ber wê aliyê Erebî de mesela xwest nameyekî ji bo malbetê binivîsînê. Alîkardayînê me wê demê jî re çêbû yanî ji ber agahî me jî hebû yanî wisa meylên wê şopandinê me bi xwe jî re her parvekirinê wê çêdibû. Û zaten yanî her xwest wisa bi wê şêwazî tevlî bê îşte yanî ê beriya wê ji ber ku bê agahî malbetê tevlîbûn çêbû xwest wisa bikî lema ji ber welatparêzî malbetê se malbetê xwe jî mudehele kir eger tevlîbûnek hebû wê wê bi bi ev bê yanî wê bi şahî bê ji ber ku tiştekî kî em em yanî wek heva roj de tiştekî xerab bikê nîne tersîne yanî tiştekî kî bi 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 şeref e tiştekî kî mirov pê serbilindî jiyan bikê rewşekî wisa bû ji ber wê jî wisa Zaten dîmenên ya va roj de yê tevlîbûnê jî hene. İşte wisa malbet hemî kom bû û nas û merovên me hemî wisa kom bûn. Yani bi bi şahî û bi tilîlî û slogana xatirxwastinek çêbû wisa tevlîbûnê heva roj de çêbû. Ê helbet yani ev bi vê şêwazê tevlîbûnê nava şoreşê û tevlîbûnê nava rêxistinê ve wisa hêj dengvedanek çêbû. Yani mesela piştî wê tevlîbûnên heva roj de yani qederek ciwanên Hem hem xort hem jin qederek bandorî da avakirinê. İşte yani ya da malbetê bi xwe işte teslîmê rêxistinê kiriye işte tevlîbûnê wê çêbû. Yani ev hêşt bandorî ki wisa bidê avakirinê ki her kes bikefê zanabûnê wê de yani eger dayîkek niha dikarê bi destê xwe zarokekî xwe kezebê xwe bidê vê şoreşê de demekî tiştek wek heva Zîlan dibêje eger tiştek ji canê me bihatir hebe me ew jî dabe yani demekî eger Dayikê ew ew fedayî vê rêxistinê kiriye demekê tiştekî ji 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 welat û ji azadiyê û ji rizgariyê netewî bihatir û girîngtir tune ye yani tiştek nadê ser wê. Ê evana bi hemî bandorî yên pir mezin dan avakirin eva rastiyê wê heye ku di kesayetê me de bi xwe jî ava kir. 2011 bî mehê 12 bî çî perwerdê û vegeriya hat malê. Lê demê hat malê me dît ino tiştik tê de yanî xeyrandinek di wê de çêbiye, di şexsê wê de çêbiye. Lê ti carî bi min re negot ino ez ê tevlî bibim. Lê hema ez wek dawîka roj de min dixwest ez bi xwe tevlî vê rêxistinê bibim lê hema min Çawa Rêber Apo dibî min îxanet li zaroktiyê xwe nekir, min jî îxanet li rêxistina xwe nekir ti carî. Min jî soz da rêxistinê, min got ger zarokek min çê bibe, heya navê wê min diyar kiribî, navê wê yî malê min got ez ê seyran lê bikim. Ji ber hevalek ez û wê va me pir ji hev hez dikir û çû şehîd ket, navê wê Seyran bî, lê hema bavê wê Razî nebî got min navek din diyar kirî jê re. Navê wê malê me Erîfe lê kir. Lê demê piştî ji perwerdê hat bi rastî min jî pir yanî ez kêlekê sekinîm ji ber ge me got me soz da rêxistina xwe ger ez bi xwe tevlê nebîm zarokê min ê yekemîn jî ez ê tevlî rêxistinê bikim. Berî vatinî we va tûpînî we li biderê ser serê min ser çavê min wîn hatin. Ez ji dilê xwe de ez qerara qîza xwe didim û ez dixwazim qîza min tevî vê şoreşê bibe. Ger tiştî ji vê bihatir heba, ji kezebê bihatir heba, ji bo Serok Apo min ê hew jî bida. Heval em bi çavê xwe dibînin. Va şehîdê pêr ketî. Hew jî hevalek keç bû, hew jî hewek keçê min bû. Wê jî şorişgertî kir û hew jî li mala bavê xwe mezin bû. Derket serê çiya ji bo vî miletî hetanî xwîna xwe tiştî ji xwînê bihatir tune ye heta xwîna xwe jî da. Û ez serkeftinê ji we re dixwazim, ez vê re dibêjim oxir be ji te re, Xwedê û pêxember hevalê te be, Xwedê destê xwe di ser giya re bigire heta em serok azad nekin, înan meke em azad bibin û heta zarokek me heye ku serok azad nebe, welat azad nebe em jî azad nabin. Serkeftinê ji giya re dixwazim. Berêkê we merheba ji we re. Hatinê we ser serê û ser çava. Ez Ez xatirê xwe ji we giya dixwazim. Yalla bi xatirê we. Saetê we xweş. Ji ber wê mesela şehadetê wî jî eynî bi wê şêwazê çêbû. Mesela yanî li hevalên kî wisa pê re mane mesela wan hevalan wisa behs kirin. Mesela heval dikevin kemînekê de aliyê çetan de mesela şehadetê heval wî jî 2014 li Cezayê çêbû gundên girêdayî Cezayê de. Normal taburê wana ketiye îstîrehetê de ji ber ku pêvajoyekê her di nava şerên ew de ne ê germ de ne. Taburê wan ketiye îstîrehetê de taburê dî ketine nava germahiyê şer de. Heval grûpekî heval dikevin nava ewê de. Nava kemînekê de dorpêçê de dijmin derdorê wana digirê. Ê heval mesela ser cihazê gazî dikin heval bikar bi xwe bigihînin wê grûpê teqwiye lazim e. İşte yanî bê ku navê wan hevalan na jî bêjin. Ew mesela heval du hevalê xurt du hevalê jin yek ji wan heval roj de mesela bê ku qaygî jiyan bikin işte em biçin belkî em ne zîvran ya da belkî mesela ketina dest çêbê ya da bila belkî şehadet çêbê birîndarî çêbê. Bê ku wisa nakokiyekî wisa jiyan bikin hema rex silahê xwe digirin û bê ku bende ben li bendê bin kê xwardîna ji wan re bêjî ka heval hûn biçin. Ê hema wisa diçin û ji bo ku wê çemberê li derdorê hevalan hatî avakirinê wê çemberê bişkînin û zaten şehadetê her çar hevalan wisa bi hev dire li wê derê çêdibe. Yanî mirov dikare vê vê ji ew der işte yanî mesela ez ez tenê bombeyekê xwe de biteqînim ke ez bibim fedayî na. Ya da ez ez tenê êle gerek bikevim nava hundir dilê dijmin de û ez yanî navendekî taybet de na ama ew ew rihê yê fedekar yê fedayî ji bo rizgarkirinê hevalê xwe ji bo şikandinê çemberêkî hatiye jiyankirinê yanî mirov dikare vê bêje yanî heval heval roj de di ne tenê heval roj de ew hevalên kî pê re şehîd ketine ji eynî di eynî astê de ne ji ber yanî wan her çar hevalan ji bo ku bikaribin hevalê xwe dî xilas bikin ji bo ku hevalê xwe dî ji çemberê dijmin li derdorê wan de bişkînin xwe feda kirin yanî bê ku nakokiyekê jiyan bikin yanî xwedî taybetmendiyên wisa bûn yanî ji ber di jiyanê de Wek me got işte fedekartiyê wan a, mijûlbûyînê wan a. Hêjkî li biteyisê li ser jiyanê wan yê şer de jî û zaten şehadetê heval Rojda bi vê şêwazî çêbû. Vî sibe hevala erebe ji me re girt û em çîn meresimê Şehîd Rojda. Çadirê sersaxiyê li Cindirêsê vekiribîn, em derbazî navçeyê Cindirêsê bîn. Li wî derê li bin konê Şehîd Rojda jî Soza xwe da. Li wir dîsa min axaftinê xwe kir. Hemî gel bi min re giriya lê hema min negiriya û min jê re zilxitî jî kir û min rûçikê wê çavê wê jî maç kirin û min li şûnê xwe hêşt û ez hatim. Sabir û dilxwaz vay ez dibînim Hem sozim hem saz ronak û jîrim Sebir û dilxwaz vay ez dibînim. Hem sozim hem saz ronak û jîrim Deşta heyatê va dixemlînim. Dîlan û şahî lê digerînim. Sebir û dilxwaz. Ji bo ku şehîda bide terîfkirinê yanî ne girîng e ila ez ez nas bikim nas nekim ya da çiqasa nêzî min bê ya da hevalêkî min pê re jiyan kirine ya da ila xwişkê min bê ji ber yanî em em wek wek şervan di nava vê vê şoreşê de Her her wextê em em hevalêkê xwe winda dikin em eynî êşê jiyan dikin. Çima ji ber ku hebûn di jiyanê me de tiştê herî bi nirx hebûn e yanî. Xwebûn û hebûn e. Her hevalêkî kêlek min ez illa nas bikim nas nekim na di encam de hebûneke li li kêlek min û ez ez wî însanî winda dikim wî hevalê xwe winda dikim. Em em hevalê hev yê yê çek in yê tekoşînê ne yê şer in yê jiyanê ne. Ê ji bona wê yanî ne şert e gerek mirov wana nas bike. Di encam de yanî em ji bo yek dozê xwînê xwe dirjînin, em ji bo yek dozê tevlî bûne, em ji bo yek yek dozê em em şer dikin bi hevdu re û li kêleka hevdu hem şerê jiyanê dikin hem şerê yê yê rastiyê û yê azadiyê dikin. Ê ji bona wê yanî taybetmendiyên hemî hevalan kî wextê ke mirov dixwaze bide terîfkirinê hemî mirov dikare yek noqteyekê de bigîne hevdu yanî fedayîtiyê wan fedakartiyê wan a moral heyecanê wan a ji ber ku dizanin yanî çavkaniyê me yek e cihê ku em jê moral digirin yek e tavê me yê ku rojane em em qubleyê me ye em berê xwe didin yê yek e Û li ser wê esasê jî yanî fedakartiyê xwe dikin, jiyanê xwe didin, bê ku li pey xwe meyze bikin, li pey xwe çi hêştine, her yanî li pêşiyê xwe meyze dikin, hîn hîn pêwîst e em çi bikin, hîn ji me re çi lazim e kî em bikin ji bo ku em bigihînin hedef û armancên xwe. Helbet hedefê hemê hevalên me yanî yê ku canê xwe ji dest dane, yê ku jiyan dikin, Kî em xewn xeyalê wan hevalan em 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 pêk bînin, xwedî lê derbikefin. Tiştekî mirov ji bo hemî hevalên şehîd bêje û û taybet ji bo ku em niha ji bo heval rojda dinirxîn û diaxivin. Kî em bikaribin rastî bibin rêhevalên wan î rast, bibin şopdarê wan î rast û em bikaribin xewn û xeyalên wan î nîvçûmayî welatekî azad, rêbertiyekî azad re û êdî em em bihêlin kî hêsrên dayika Êdî nerjin, êdî dayikên me wan êşana jiyan nekin. Sozekî em bidin wan hevalane hemiya ev e. Bibin şopdarê wan û xwedî li mîrasê wan ne derbikev. Lê ti carî em bi şehadetê wan ne pûşman in. Hir û bi şehadetê wan em serbilind in. Ger şehadet tune ba hir û mayîna me jî tune bî. Ger şehadet tune ba hir û haqasa dinya alem jî Behsa rewşa gelê Kurd nedikir. Hir û şehîda em gondin vê rojê. Ji şehîdên yekemîn heya rojê hîro ji heval Heqî qerar bigir ji ber rêxistina me rêxistina şehîdayê bi rêxistinekî bingehê wê şehîd bin jî hew rêxistin ti carî ti kes nikanê bişkînê yan tune bikê. Hir û bi şehîdê xwe em hene û heya dawiyê jî me soz daye. Me soz daye xetên şehîda, me soz daye Rêber Apo û em ê li ser vê xetê bimeşin jî. Ti carî em ne pûşman in. Şehîd taca zêrîn e li ser serê her malbetekê, li ser serê her kesayetekî. Hiro me got ti carî em ne pûşman in û em ê riya wan bişopînin heya dawiyê. Soza şehîda ji bo gelê xwe daye azadî ye. Hemû zarokên vî gelî. Hemû zarokên bindest bigihînin azadiyê, em ê jî li ser şopa wan bimeşin, riya wan bişopînin heya dawiyê, heyanê em digihînin azadiyê û di sêri de jî azadiya Rêber Apo ji bona me yanî xeta sor e weke dayikên şehîda hiro em dibîn heyanê em Rêberê xwe jî azad nekin û hiro bingava Rêber Apo jî dest pê kirî bingava aşîtiyê. Bangawaziya aşîtiyê dike em wek malbatên şehîda barê me ye, barê me giran e lê em ê layiqî wê gotinê jî derkefin, em ê layiqî şehîdê xwe jî derkefin. Heyanê em serokê xwe jî azad nekin ti carî em gava şinda navêjin û çi jî ji ser were ser milê me, çi jî ji me were xwestin heya dawiyê em ê tekoşîna xwe bilind bikin û em ê vê rêyê bişopînin, em ê vê xetê bişopînin. Tu wesorî kanî avînê Tîrêja rojê jana birînê. Vadê sor.